Xwişk û birayên min ên delal werin em li ser peymanekê li hev bikin. Em hemû mirovên welatê xwe dawetî Xwedê dikin. Bixwazin bigihîjin em ne tenê welatê xwe, em tevahiya cîhanê û mirovan dawetî gihaştina Xwedê dikin. Ne tenê cîhanê, em hemû gerdûnê û mirovan dawetî gihaştina Xwedê dikin. Çimkî mirovê ku mexlûqê Xwedê ye herî bi rûmet e. Emanete Xwedê yanî rûh hildigire. Xwedayê Teala her tim li dil dinêre. Tiştê di dil de ye dibîne. Zane û dibihîze. Heger tu xwedî daxwazekê bî, êdî ji vir pê ve para Xwedê ye. Ne mimkun e ku Xwedê sozê ku daye we bi cih neyîne. Xwedayê Teala gerentî dike. Xwedayê Teala gerentiya çi dide? Gerantiya bextewariya her du cîhanan dide. Wê demê xwişk û birayên min ên delan, ma hûn dixwazin tenê bi daxwazekî bibin xwediyê bextewariya her du cîhanan? Stres, depresyon, nexweşiyên psîkolojîk û her cû negetîvîteyê ji jiyana xwe derxin. Wekî sahabeyan dest bi dest dil bi dil bibin dostên hev. Wê demê em we dawetî Xwedê dikin. Bi çi? Tenê bi xwestinekê. Ji dil û xwestina gihaştina Xwedê.